Dem baş barêzan bi awayeke zindî ji navenda stûdyoyên Hewlêr ji Kurdistan 24 em bi hewarane ji bo hin şirovekariyên din di demjimêreke din ya taybet de li ser ayndeyê aborê Başûra Kurdistanê kanê wê berifkî ve here bi taybet li ser sala nû piştî destpêkirina salane 2016 yan. Pirsên herî germ aniha di rojevê de pirsên cihguhorka Başûrê Kurdistanê bo Tirkiya li cihê Rûsya piştî têkçûna peywendiyên wan yên nêvdewletî, yên siyasî, yên bazirganî. Her dîsan pirsa pesendkirina bûdceya Iraqa Federal bi 17 ji sedê ya bûdceya Başûrê Kurdistanê ve. Pirsa here germtir ku îro rojev bi temamî li ser rawestiyaya çaksaziyên di nêv hikûmeta Başûrê Kurdistanê de wê çawa werin kirin, bo çon cuda ne. Hin dibêjin çaksazî ne, hin dibêjin ji aliyê zanistî ve negihiştiye astê çaksaziyan. Em bi hev re di demjimêreke şîkarî de wê bersiva li ser ayîndeyê abûra Başûrê Kurdistanê di 2016 de bi mêhvandariya berêz Doktor Etof Ebdulmuheymen Barzanî Rawêjkarê Serokatiya Encûmenê Wezîran, her dîsan Doktor Haşim Zêbarî aborînas û mamostayê zankoyê di heman demê de em ê şirovekarî û şîkariyên xwe bikin. Li destpêkê Doktor hîn her du doktor bi xêr hatin. Doktor Etof ev aniha dihête kirin weke çaksazî di nêv hikûmeta Başûrê Kurdistanê de. Çaksazî ye bi gotineke zanistî bi wê niyazê ya ku hikûmet dixwaze bike? Tebîî zor spas bo em derfete. Li pêşekî de bî bilêm bo her çaksaziyek niyet pêwîst e. Niyetekeş elhemdulillah êsta heye û destyan pê kiriye be çaksazî. Ewey ke eger qezet ewe bî ewey ke ew roje berê serokî hikûmet îlamî kir tebîî be xoşî duayê tesrîhî da berêziyan وتی ئەمە کەمکردنی خەرجیەکانە چاکسازیەکە دەست پێ دەکە لە دوای سەری ساڵ کە سەری ساڵ دێتن تەبعی چاکسازی بە کەمی خەرجیەکان و بە شتی و لابەلا ناکرێت تەبعی دەبی ڕیفۆرمێکی ئابووری بکرێت لە هەموو سێکتەرەکان کە سێکتەرەکانی لە ناو ئابووری وازحین. لە سکتەری نەفتەوە دەبی بکرێ، لە سکتەری داراییەوە دەبی بکرێ، لە سکتەری گەشت و گوزارەوە دەبی بکرێ، لە سکتەری زراعەوە دەبی بکرێ، حەتتا لە سکتەری خوێندنیش دەبی بکرێتن و من لەو باوەرەدام کە پلانێکی توکمەیان هەیە بۆ جێبەجێکردنی ئەم چاکسازیە. یانی دکتۆر هاشم ئانها دەمێ ئەنجامدانا چاکسازیە یان چاکسازی ندەگ گیرو بویە وەکی بگوتنین وین ئابوری ناسە و سا دیار دکەن. بەڵێ سوپاس. حەقیقەت ئەڤ کو ئەم دبینین کو نوکە هاتیە راگەهاندن وەکو حکومەت هەرێما کوردستانê bi dîtina min her pêngaveka bêt avêtin di warê çaksaziyê de warê seroberkirina karobarê îdarî û karobarê darayî pêngaveka baş e. Bes bi dîtina min heke tu bi zanistê aborî biçiye di vê qediyê terakumatê diberî nûke ew şaşî û xelelê di nav cîhazê îdarî de û cîhazê darayî de û pêkhata muesisî û ya damezrawiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li ser aboriyeka rêyî ye, aboriyeka neftê ye. Bi dîtina min çaksazî dê geleka bi zehmet bît di vî biyavî de. Eger programekê rêkûpêk yê zanistî nehête danan bo wê çendê ku çaksazî bibîte yanî mesela wekû bêjin ya radîkalî bît bi şêweyekê rîşeyî gorankariya pêxte temî sekterê di aborî de û her wisa heykelê îdarî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û heykelê malî. Bi dîtina min eva nûke Hikûmeta Herêma Kurdistanê îlan kirî bi tenê îcraatê teqeşifî ne. Îcraatê teqeşifî şeke sehkê ew erqamê di vê gavê ber destê me yê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev parê çît bû moçey, ev parê çît bû nefeqatê teşxîlî yanî di hudûdê 880 efû 860 milyar dînara dane û kewate nêzîkî yek trîlyon. Yanî ev xercatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ragandî bo her sê serokatiya bi dîtina min tenê nîv milyarê zivrîn teve bo xezîna hikûmeta Herêmê. Di demekê de deyan sekter û melefatê mezinê tên ku ev rûke hikûmeta Herêma Kurdistanê îşaret û amaje pê nekirî. Bi dîtina min cimgê serekî cimgê serekî yê ku hikûmeta Herêmê divêtin çaksaziyê tê de biket Ev dîtina min divêtin ji neftê dest pê biket. Yanî melefê neftê heta çaksaziyet rîşeyî tê de neyête kirin, bi şêweyekê rêkûpêk vêca çi bi îtîfaq digel Bexda, çi Kengî viya ba meselên çaksaziyet? Tenê bi warê naftê de ji ber ku me me aboreke warê naftê ji ber ku belê belê ji ber ku dewlet dewleteke reyî ye yanî te divê te nevê 95 sedê îhtîmada te ser naftê ye piştî ku me hemî îhtîmadatê xwe ser gomirka û ser dahatê dî me kêm kirî ev rûke me divê te me nevêt yanî heke nebêjinê 95 9 sedê ev rûke dahatê me petrol e. Yanî kewate her gorankariyeka cîhanî û teqelibek çêbîtin li bihayê neftê de li bazarê cîhanî yekser dê rengvedana wê hebît li ser budcêt me yê welatên neftî. Lewra bi dîtina min kêşa here serekî ya ku xîlaf di navbera heta kutlên siyasî de heta ku bûye hokarê wê çendê ev kêşe û qeyranê siyasî li Herêma Kurdistanê çêbûyn bi dîtina min ew bi hebûna wan têbîniya bûn li ser melefê neftê ku divêtin hikûmeta herêmê destkariyê di melefên neftê de biket. Li dîf mibadire û destpêşxeriyên şefafiyetê yên nîvdewletî û mifayê ji van tecaribên nîvdewletî werbigrîn. Her çend nebît yanî hindek pêngavê baş dihavêtîn yanî em nabêjîn hemî tişta zarbî sifrê bikeyn. Bes divêtin destpêşxeriya nîvdewletî di warê şefafiyeta nîvdewletî şêtin îstîfadê li xîbra şarezaya welatên cîhanê bibînin û bivî biyavîn. Mesela çaksaziyê Doktor Etof ji mêje dengê çaksaziyê di nav xelkî de di nav aborînasan bilind dibe dixwazin ku çaksazî bihên kirin. Yanî Çaksaziyên a niha ku hikûmeta Başûrê Kurdistanê dibêje me em bi niyaz in bikeyn, piştî dirûstbûna van qeyranê darayî hatine yan kengî hizir li çaksaziyan hatiye kirin? Bo hindê bo ewê ke wazih bîn muqabilî bîneran û muqabilî êweş û muqabilî doktorîş tebîî çaksazî her wek gotim îradeyî devê. Îrade êsta li dû lawa boy hat. Yek li zextî aborî boy hat û yekîş li zextî siyasî boy hat. Fêsta tu hîç çareyekî nemaye. Debê ew çaksaziyê bikey. Yanî hem ew dû zext e, ew dû tewere ke zext bo hat ke tu bituanî çaksazî bikey, hîç mecalî tê nemawa ke hikûmet êsta çaksazî neke. Û çaksazîkeş debê bi rîşeyî bikirêt. Her wekû êsta doktor amajey pê kir. Tebîî emin naçime ser sekterî newt. Emin sekterê sekterekanî tirîşim heye ke doktor amajey pê kir û tî kelege bûwa ew meşakilane. Tebîî emin debî lewêş destkarî bikem. Tebîî ew sektere ke eme delên basî reformî dekeyn li nav sekterekan debî etu be sistemayî bikey yanî etu sistemayzî debî bikey. Eger sistemit kir zor şit heye bi xwe çaksazî li nav sistemeke rû dede. Yanî kontrol dekirê yanî çek bay çek dekirê kontrol be kontrol dekirê yanî du mûçeyî nayelî. Yanî ewî ke mûçeyî sertir ewa nayelî ewî ke meselen dermaleyekî na şer'î werdegrî nayhêlî. Ewane sistem ke datna sistemî computerized kir ewane hemû radegirê. Ê fe etu mecbûrî êsta siktir be siktir boy biroy. Tebîî debê zor zor bi hezar ew gorankariyane bikirê çunke siktirêk îhtimale efektî li ser siktirêk tir be silbî bigerêtewe bi hikûmetê Herêmî Kurdistan. Yanî li cêgayek to temaşa ke îhtimale dermaleyek bibirî belam wa bikey ke dahatî xelk kem bibî. Yanî efektî sekter ke etu gorankarî li sekterekî dekey debî zor agadar bî ke li ser sekterî tir etu dûçarî kêşe û girift nebî. Ha? Li sekterî newt êsta newtman diyar e. Şefaf e. Tebîî ewî hale hazir êsta hale hazir hikûmetê herêm tê de wazeh e dilê ka ke em 550 hezar bermîlim heye yan taqê întacîm 600 hezar bermîl e. Ha? Li 600 hezar bermîlî se'rî neft diyar e. Ewro êsta em pêş ewê bême stûdyo temaşam kir 37 point 92 Brent. Tebîî Brent yewaş yewaş ew bi ser dikevê li ser hindek texîratî bankî û siyûle û îla axirî yewaş yewaş bi ser dikevê bo 37 çunke rastî meqûl nîye neft be 37 î bifiroşî neftî Brent lew haletê ekonomiyê ke êsta me heytman. Emin lewey muteekkid im ke birokek bi ser dekewî. Stêpekanî beserkewdin Yanî zor slow e, zor yewaş e, bes ekîd ber rêçkê xoy degrî diçtewe bo lay 40. Yanî Belam. çaksaziyê çi peywendî bi mesela bilindbûn û nizmbûna bihayê petrolê ve hene? Aha, zor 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 pey heye. Çunke êsta em in wek doktor êsta amaje pê kir. Dewlet reyî yanî tu nişî. Etu iqtisadekî reyî dike hebû bes hemû 95 li setî îradat li ser neft e. Êsta em in eger temaşay bikem bes bo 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 berêzit temaşay tiştekî zor giçke li sekterî neft yan li sekterî mûçe eme xwe muşkîlekê esasî ême her kesek êsta bas dike delê kakê eme mûçem niye. Her kesek êsta bas ke delê erê kakê etu natanî mûçe dabîn key. Waniye bas basî mûçe ye êsta hala hazir li hemû cêgayek. Êsta doktor basî kir 800 Qotê xelkî mûçe. Aha ba êsta pêt bilin. Ba êsta bême ser ew mewzûe ême 5 milyonîn. 5 milyonîn milyonek û nîw xêzanîn. Min milyonek û 395,109 موظفم هەیە فەرمانبەرم هەیە لەوەی 719366یان دائیمن 24898یان گرێبەستە. 229972 xanenişîn e. 420873 çavdêrî komelayetî lem werdegrî. Ba bême ser totalekey. Min pêwîstîm bi 873 milyar dînara mangane. Tabî ewê eger tu bê rijey hisab key 45 li setî derwale bo mûçey bineretî ke dibê basic salary û 55 li setî ji derwa bo dermala. Yanî eger min bes kifayet kem be mûçe li nav hikûmetê Herêmî Kurdistan min 387 milyar dînarim lazim e le bo mangane. Temaşa ke 473 milyarî derwa bes bo dermala yanî bo muxessisat bo allowances. Yanî niha hîn dixwazin çaksaziyê bi mesela dermala bikin? Ne, tebîî xwe ewil car ke êsta serokê hikûmetê îlamî kir wotî 50 le sed li dermala taybetekan û dermalayê tir û kakê em ev înjînyer man heye 300 le sed dermala werdegrê wezaretî kareba. Boye, xutûra. Xutûrayê werdegrî. Ê, tebîî ewane hemû çaxuşanî pê dewê, ştî pê dewê, em nalêm ewe nuqteyekî zor gewre li mîzaniye bom degerêntewa. Balam çaksazî, çaksazî ew ca ba yek ba hezar dînar bo hikûmet bigerêntewa. Yanî Doktor Haşim sedema dirûstbûna va qeyranan, sedema gihiştina astê hikûmî bi wê astê ku em dîsa vegerin çaksaziya ne weke welatek weko Iraqê ku roj bi roj jê meseleyên tund û tîjê di nav de zêde bin. Em zêdeyî 23 salat aram în a niha ji bo ku em bigihîne aboreke serbixwe ya baştir em gihiştine wê astê ku dîsa divê çaksaziya bikin. Sedema van çaksaziya bo çi vedigerî? Bo çi em gihiştine vê astê? Divêtin tu ezmûn û tecaribê hemî welata berçav werbigirî. Yanî ew dewleta hindî dîrasal mese kirîn, ew dewleta ku nefit tê de hatiye keşifkirin û hatiye dîtin li salên sîha bigire heta vê gavê hemî vekolînê ku ew rike ser mistewayê camîatê di baş hatîne kirin li Oxford, Harvard û li Massachusetts bo me diyar kin ku neho peywendiyeka gelek mukima heye di navbera nebûna tenahiya siyasî digel hebûna serwet û samanê siruştî. Yanî kewate serwet û samanê siruştî wekû nefit, wekû gaz, heta hindek meseleyê kiştûkalî jî. Serwet û saman meseleyeka heye dibêjinê le'net el mewarid. Yanî bîte nîqme, bîte meynetî bo wan mileta heker destkariyeka zanistî ya dîv xuta û planeka rêkûpêk serederiyê tu digel van mawaridan nekey. Yanî sekê divêtin em zanîn ku tu welatekî welatekî rey'î ye. Ev welat nefteka tê de heye, ev nefte berdewam heta di navbera Hevlêr û Bexda ya bûye kêşe û di navbera şoreşên Kurdî digel hikûmeta Iraqê jî berdewam kêşe bû. Lewre vêrê heke tu mecalî bide min vêrê nuqtê. Divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê tecaribê faşil yê dewletên nefitfiroş dubare neketebe. Yanî dayîmen dakokiya me weko mirovêt akademî em dakokiyê ser vê nuqtê dikeyn. Îhtîmal e kak Doktor Etofî jî vî mecalî de şareza bît. Her dema Te îstîfade li tecarib û ezmûnêt welatên cîhanê nekir evê di biyavê neftfiroş de bêguman tecrûba te ji tecrûba wan baştir nabitin. Lewra sekterê neftê sekterekî gelek gelek metirs e. Ev roke ji ber hebûna neftê tu mecayî bide min. Ji ber hebûna neftê belê belê ji ber hebûna neftê hemî sekterê diyêt aborî me yêt feramoş kirîn. Yanî welatek here mecalê kiştokalî, mecalê pîşesazî, mecalê Serwet û samanê beşerî, mecalê serwet û samanê avî. Yanî welatek pir yanî xêr û dewlemend e. Yanî em nizanîn heta vê gavê boçî plan nebûye. Boçî tu pêngava navê berev berev cumgêr serekî yê tê ku nav aboriya Herêma Kurdistanê de ku heta vê gavê bûye eqde û bûye girêbest di nav aboriyê de. Ê ji ber vê yekê ew xitwe ku Doktor Etofî amaje pê kiriya dermala xitweka destpêkî, xitweka nacihe û em em hemî dê piştgîriyê pê keyn. Bes bi dîtina min. 50 sedê ev dermalê taybet û dermalê tersê serokatiya ya ji ve kak Etof heke dîv erqama biçîn em nîv melyonê nîv milyarê zêdetir em na zivrîne bo xizîna hikûmetê. Heta eger cenabê te jî agedar e bo sala 2016 pile berzkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ya ragirtî we sal e. Yanî ev e kewate zerar û ziyana dîv erqamê di ku me hey zerar û ziyanê di 50 milyon dolara li fermanberên hikûmeta Herêmê didet. Yanî hejmarê te hevdijin gel yên diktorî. Ne, îhtîmal ne hevdij nîne. Hembes bû dewlemendkirina ew tiştê ku li dev cenabê diktorî hey. Belê belê. Ev ev wekû erqam û wekû ev wekû ev tiştê berdest bû moçe û nefeqatê teşxî nefeqatê îsmarî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê diktor ev roke hudûdê 20 milyara qerzdar e. Budca 2016 ya ku li pişka me hatiye diyarkirin 18 trilyon bû piştî nefeqatên hakîme û erzaqê û meselêt budca geşepêdana parêzgahê de dir yê di mayne ve 13 trilyon û 67 milyar. 13 trilyon û 67 milyar ev e ker berdest. Heger hat hikûmeta Herêma Kurdistanê pêgirî kir. Ev 550,000 bermîle teslîmî Somo kirin bi şêweyekî sîstematîk ku digel rêkeftinama di navbera Hevlêrê û Bexdaya Neftê rêve çîn. Ya ji min ve eve dê bîte xitweka destpêkî ku em bişên hêwerkirina wezî digel Bexda. Çimkî mesalihên me mişterek in. Yanî ev melefata sekterê neftê mişterek e digel Bexda û îtîfaq jî ma hey. Eger hikûmeta Herêma Kurdistanê digel van çaksaziyê ku amaje pê kirî diktorî û digel ev rêkeftina Bexda eger me hêdî hêdî pêngav avêtin bi dîtina me em dişên cizekê mezinê van qeyrana van mişkîlal bo 2016 hel kên. Bes vê gavê min şika heyî min şika heyî ku xîlafat çê eger ev xîlafata dê berdewam bin. Şirovekariyê bikin. Doktor Atof hîn weke weke hikûmet hîn digel gotinên aborînasane ku divê çaksazî ji diyekê dest pê bike. Doktor Haşim tiştekî zor ciwan got. Das lehca xwe bike me badînî ez ji gava gelek badînî baxivim me. Tabii doktor bo bo hindê bizanîtin li salê 2013 îradê me dahatê me wekû hikûmet 20 trilyon dînar bûye. Bes ecza me çend bûye? Yek trilyon û 76 milyard bûye. Sala 2014 neh trilyon dînar dahata hikûmeta herêmê bûye. Yanî li sal mabeynê sala 2013 2014 bi zabit ya nîve bûyî. Bi zabit ya nîve bûyî. Îradê me yanî dahata me heft milyard û 700 milyar bûye. Doktor êsta amaje bi kirin gotî 18 milyard 20 milyard doktor cenab doktor. Yani yani di navbera 18 heta 20 yani di navbera 18 heta 20 milyar. Ba min erz dikem bi zabit taqsimbendî bo bikem çon em qerzdarîn. Bele. Tabii em sê mang mûçey fermanberan qerdarîn ke dekete 2 milyar û 400 milyon. Bele. Ême li bo kompanyayê kompanyakانی نەوت 3 milyar dolar qerdarî. Kompanyakانی navxwe 600 milyon e. باشە بانقەکان 7 میلیۆن و شتەکە. دەگەڕێەوە سەر پاڵاوگەکان دوو پاڵاوگامان هەیە ئەویش تقریبا 1 ملیار. پارەی تورکیە کەهرەبامان کڕیوە پارەی ئێرانە پێنجوێن کەهرەبامان کڕیوە ئیلاخری ئەوانە قەردارە بەڵام لە لایەکی تری ئەوەش دەبێ بڵێن پارەی حکوومەتیش لە لای خەڵک هەیە. ئێستا هاوڵاتی 6 ملیار دلاری حکوومەت لە لای خەڵک هەیە زیاتر لە 7 ملیارد. طبیعی ئەمە پارەمان دایە لە بۆ مەسەلەن خانووبەرە لە بۆ لە بۆ کشتوکاڵ لە بۆ نیشتەجێبوون لە بۆ پیشەسازی گەشت و گوزار لاوان هاوسەرگیری بەس دکتۆر گەل van jimarên tu dibêjî ku xelk ji qerdarê we aniha bi gotinên aborînasa li hemberî we jî bi wê yekê diyar dikin ku siyasetên we wekû wekû hikûmet siyaseteka serkeftî nîne ji ber hindê me aboreke reyî hate abûnê. Meseleke siyaset serkewtî nî her wekû doktorê jî basê kir ew dewletane ke neftî heye seta newat û pêncî terkîziyan li ser firoştinî newt e. Ba êsta bigerema ser meseleyekî zor giçke îhtimale doktor meselekey aga lê bîtin. Eme meredekman heye nexweşiyekman heye di nav meredz li Holendî. لە ساڵی شێستەکان هولەندا هەستا چی کرد بڕۆکێک غازی لە نەفتی لە بەحری شیمالی خۆی دۆزی هەر چی هولەندا هەبوو فرۆشتی لەسەر سکتەری غازی کرد و هەر پارە داهات و داهاتە ناو خەزینەی مەملەکەت مەملەکەتی هولەندا تەفلیش بوو هەموو تقریبا تقریبا وەکو نەخۆشیەکەی ئێمە لێ هات هەستا چی کرد هەموو سکتەرەکان ئیهمال کران چی کرد ڕۆیشت لە تورکیا ئەیدی عاملەی هینا چونکە بەخوان ئیشیان نەدەکرد ئەوان ئیشیان دەکرد دوای گوتیان تورکەکان لەگەڵ کولتوری ئێمە ناگونجن چون ئیسپانیان برد دوای ئیتالیان برد دوای مەغربیان برد جزئێک لە ئیتالیان برد ئێستاش حالیان لەوێندەر ئیش دەکەن ئەو ئیشانەی کە هولەندیەکان وەختی خۆ نەیان دەکرد ئەوانە دەیان کرد چۆن ئێمە ئێستا کرێکاری بیانی دینی لە بۆمان ئیش دەکەن تقریبا symptom ی عەینی نەخۆشی لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان لە ناوچەی کوردستان بڵاو بووە. وێت مێژوێ دا ڕوژێک بێت بێژن نەخۆشیا هۆڵەندی نەخۆشیا کوردی. طبیعی. نا نا گەل کوردایە. طبیعی طبیعی ئەوە ئەوە زۆر وازحە ئەوە زۆر وازحە فە بۆ ئەوەی ئەو مشکیلەی چارەسەر بکەین مەجبورین هەر وەکو لە بەرنامەی پێشتان لەگەڵ جەنابت نامەوێ ڕێکلام لە بۆ جێگایەک تر بکەین بەرنامەیەکمان تەشکیل دا و باسیشمان لێ کرد و حکوومەت زۆر ئیستیفادەشی لەو بەرنامەی کرد و بوو بە پێگەیەکیش لە بۆ ئەوەی چونکە ئەتوو مەجبوری ئینتیحارە لە بۆ هەر دەوڵەتێک نەک حکوومەتی هەرێمی کوردستان بۆ عێراق بۆ کوێت بۆ سعودیە هەر دەوڵەتێکی کە نەفتی هەبی هەر وەکو دکتۆر ئاماژە پێ کرد ئینتیحارە تەنها ئەتوو پشت ببەستی بە سکتەری نەوت. ئەتوو سکتەری گەشتوگوزاریت هەیە، ئەتوو سکتەری زراعەت هەیە، ئەتوو سکتەری پیشەسازیت هەیە، ئەتوو حەتا سکتەری خوێندنت هەیە، حەتا ئێستا دەوڵەتێکی وەکو ئوردن تەماشای کە سکتەری تەندروستی چەند پێشکەوتووە. فعلا. یعنی سەدەمێت سەدەمێت سەرەکی ئەv ئەv یەکا vê rojevê de em dibînin meseleyeka حکوومەتێکە بکاربەر me be heye mesele de çawa bikêne حکوومەتێکە بکارینەر. هەب خو ئەف بەلێ بەلێ ئەف تشتێ دکتۆری ئاماژە پێ گیرە فەرقەمە حەقیقەت. Yanî ev hebûna van jimara mûçexora, fermanbera eve eve bi xwe xwe doktor tu jî migel min mitefiqî eve xelel e sîstemê de. Yanî çunke sî teqrîben eve dibîte 31 sedê ji hecmê yanî ji mecmûê yanî xelkê Herêmê Kurdistanê. Xelel ji kê ye? Evel dinyayê xirê Tu doktor her du li ser wê Belê belê. Ne ne eve dinyayê xirê doktor. Teqrîben 4 sedê 5 sedê jimara fermanbera li hemî li dewletên dinyayê yanî nabûnîtin. Yanî ev rûke 30 sedê 35 heta mabênê 30 35 sedê teqrîben eger hisêb keyn jimara wekî bijin xelkê fermanber li mecmûê ser jimara Herêma Kurdistanê pêk tînît. Ev e yanî em mitefiqîn ku neho felsefa dewletê ya ku ev rûke Herêma Kurdistanê ser rê veçît li ser binemayê kertê giştî, public sector, ev e xir kêşe ye eger tu miraceeta tiştekî nekê bişêdî çawa tefîla kertê taybet key. Kertê taybet jî diktor bes eke me cayê bide min. Kertê taybet jî tefîl nabît îla bi rêka yasaya, bi rêka dirustbûna muessesata û dewleta muessesatî îhtirama hiqûqên milkî bêne girtin, îhtirama qewanîna bête girtin, yasayê taybet mecalê sosyala civakî ve, teqaidê ve. Yanî sîstem divêtin yanî ev gorankariye divêtin rîşeyî em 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 encam deyn. Lewra bi dîtina min ev xitwata hikûmeta Herêma Kurdistanî destxweşiyê lê dikim. Yanî çikê her pêngavek tu pavê bo Çaksazî eger heta ez ez ji wan însana me eger heta poîntata tu cêbecê key her cihê dilxweşhalî ye. Divêtin bes vêrê wekî em di destê xwe daniye ser birînê çikî ew tiştê di hikûmeta Herêma Kurdistanê dike doktor ew tiştê cenabê te jî diyar kirî û ew tiştê dermalê 50 sedê filan bê wan ya ji min ve ev e hebkên misekken in. Wekî hebkên misekken in nezra îqtîsadê de. Çikî cenabê te jî doktora xwend yanî abûra xwendî ew dî. Yanî heker rîşeyî Em programekê nedanîn, îstîfadê li tecaribê dinyayê nekin. Yanî kake eger heta eger me şarezayê îdarî jî nebin vî viya vî de mamosta. Divêtin tu tu sîanê pirêxirawê nîvdewletî. Tu hebkên miseken bide leşakî laşekî tu bêjî tu tenê tena bibe. Belê belê teqrîben yanî yanî bedaxewe ji vê axivnê em bêjîn yanî bedaxewe yanî em em vê axivnê bêjîn. Dirist e yanî heykel heykelê aborî bi xir ve. Tebî dewî basê ewe ji bikirêt. Doktor baştir le min dezanî. Ew tiştane hemû kelege ne. Tebî etu êsta natwanî êsta ew mûçexoranê ke êsta li hikûmetê herêm hene. Debî wazih bîn êsta. Çunke li pêş ewe pêş bername witim. Fişarekî zor it bo hatiye le le nahiyey aborî we fişarekî zor it bo hatiye le nahiyey hikûmete we dahate we îlâ axirî. Fe eme mecbûrîn êsta halê hazirî etu debî çaksaziyekey bikey. Çik çarey têda niye lê çaksazî kirdin. Wekû doktorî jî delê, ev min îş li bîdayetî basim kir, ew pencala setay dermala ewe naçûte ew qalbî çaksazî. Ebeden qalbî çaksazî niye. Ewe deyan tuanî be nûsrawek, rênemayiyekî daxilî jî hel bikirê. Bes muhîm hengawekî baş e, xirab niye. Muhîm hengawekî ewe bo ewê xelk cereseke, zengeke lê dira li bo xelk ke ke ême destman pê kirdiwe li berew çaksazî de çî. Belam kak Bextiyar eger îcaze min bide. Yek tiştî zor zor muhîm heye lêre. Ew milyon û. Kesrey ke eme basî deken ke wekû muwezzefî hikûmet, debî bizanî êsta doktor xoy basî kir etu sosyalit nîye, etu private sectorit aktîv nîye, etu îradî xelk hîç îradekî tirî nîye ke bitwanî etu mînîmum staylî li jiyanit bi xwe dabîn key etu mecbûrî ew pareyê bo dabîn key. Muwezzefî hikûmet nebî ewe sualun axer, hikûmet êsta detwanî bilê kake etu muwezzefî hikûmet nî, biro ser riayê îctîmaî, Wezaretî Plandanan rabisperêt kake etu minimum average yan dexlî ferid bom hesab ke kake er muwatinî kurd heqê heye li ewinde pare kemtir wernegrî kake biro ew pareyê xwe wergire hemû mangê hemû mangê ew bo êsta her dedey etu êsta er etu ew pareyê her dedey etu 800 û ştek milyar dedey kake. Eto her dedey ew parey. Ew pare bil'ekis detanî biyan deyê be şêweyekî kemtir bo munezemtir. Bes divê tu bi yasayê bê te rêxistin, şêwekî yanî muessesat hebin û evî. Hîn berî nû ke di hikûmetê de bûn hîn aniha jî di hikûmetê de ne. Yanî çima hikûmetê ev hizre nekiriye ku em ê 800 milyar dînaran bidin mangane wekû moçe. Yanî em ê rojek bê tûşî qeyranan bibin, em ê dest bi çaksaziyan bikin, bo çi em ê xwe bigihînin wê qeyranê, bo çima ev Tebî kak Bextiyar, kes neyde zanî se'rê nefit li 110 dolar ew dête 39 dolar. Hîç kesek ew pêşbînî nekir. Ê û dway eweş şerî DAIŞ û dway eweş îxtîlafê hikûmetê herêm legel hikûmetê merkezî. Ê dway eweş yeknebûnî nav malî xoman. Ê ew ew çar tişte yanî mal malkawirker e bo hemû aboriyek yanî wellahî em min şexsî xwe wek aborînasek dilêm elhemdulillah aborî Kurdistan ew haş rawestawa. Yanî ew îxtîlafe daxîliyekî heytman. Êsta doktor basî kir rotî gewre şit îstabîlîtî ye. Li bo aborî debî stabilitît hebî. Debî eto political stabilitît hebî ke hale hazir em nîtman. Legel hikûmetî merkezî yek nîn. Legel cîranekan man yek nîn. DAIŞ yexey girtûyn. Yanî neft ewe berew xwarê ye. Be xoş man heykelekî aborî tenduristman nebûwe. Ê îtir eto ew hemû Doktor crisisê wekû xelkê. aborînas kî berpirs e ji wê yekê ku heykelekî aborî yê dirust me nebît? Yanî ev mesela va qeyrana hîn hîn wekû aborînas dixin stoyê kê? Bi dîtina min ev e wekû îstîqrara siyasî elhemdulillah ya hey doktor. Yanî ev emana li Herêma Kurdistanê de hey amilekê misaid e bo hindê tu şeyî pêngavêt berev çaksaziyê û berev reforma aborî pavê ev e cihê dilxweşhalî ye. Ev jî taben saya Hêza Pêşmergeyê wek ev rike berevaniyê li miletê me diket û li Kurdistanê diket. Divêtin em li nuqteka gelek gelek muhîm a li vê de heyî. Yanî gelek car dibêjin kî dê çaksaziyê ket? Yanî ev e armanca kê ye? Şûlê kê ye? Ev e bi dîtina min şûlê hikûmetê ye. Divêtin hikûmet felsefa îdarekirina welatî, felsefa dewletdariya dewletê ev rike divêtin tu biguherî. Yanî baba eger em şareza nebîn bila îstîanê û Li tecaribê nîvdewletî bikin, alemeke heye şareza dewletê heyîn, tecaribê heyîn û zayê dir vê yekê jî. Heta Francis Fukuyama di kitêba xwe de wextê behsî dewleta çaxê 21ê dike. Yanî em hinde cara doktor hinde cara em tefkîrê tên siyasiyên me, wezîrên me, hukimdarên me tefkîra berî 40 sale dikin di îdarekirina welatî de. Ev rû ke li meselê di hukimdariyê û bîna muesesata, damezraweyê dewletê, avakirina dewletê, Eldîf ewa Francis Fukuyamayê birî ya amaje pê kirî li kitêba xwe de. Yanî divêtin tu heker avakirina van dam û dezgehê dam û dezgeh çi ne? Dam û dezgeh yasa ne. Yasa ne bi qalibê xwe yê resmî û neresmî ve. Îhtirama hiqûqên milkî ye. Mueşeratê şefafiyetê ne. Hukmê qanûnê ye. Van tişta heke tu tu van wekû binema bo bo îdarekirina dewletê çaksaziyê tê de nekey, bi dîtina min her çaksaziyeka dî bikey, Dibîte şekê wextî. Lewra kir em ser van erqama ji pavên teb'en eve dê gelek gelek wek bêjin dê axivnê kêşî. Eve em bînîn xeleleka li mewzû'ê de hey, xeleleka li van erqama de hey. Em mittefiq nîne wekû nazariye wekû. Xirab li ser abora Kurdistanê hey mesela têkçûna peywendiyên di nêvbera Hewlêr û Bexda de. Aniha em li ser deriyê salanî ne, pêşwaziyê dikin ku bûdca 2016 bê pesendkirin li Bexda. Heta niha me li başûrê Kurdistanê hizir di danîna bûdceyê de nekir. Yanî doktor xaleke metirsîdar di vê yekê de heye. Hîn zêde weke hikûmet ji çi ditirsin? Tebîî heta nûke wekû hikûmetê Bexda êsta 88.2 milyar dolar mîzaniyê xwe tesdîq kiriye ke li her bermîlî neftî dane be 3600 سێ ملیۆن و 600 هەزار بەرمیل دانا ڕۆژانە کە بفرۆشی من ضمنها including 550 هەزار بەرمیلی کوردستان لەسەر 45 دلار. 45 دلار بەێ بەس ئێستا بەرمیلی نەفت ئایا دەتوانێت حکوومەتی عێراق لەسەر 45 دلار بنووسی بفرۆشی ناتوانانی طبیعی ناتوانانی دوای ئەوە ئەتو کورتهێنانت هەبووە پارێ 24 میلیارد کورتهێنانت هەبووە ئەو ساڵە 25 میلیارد کورتهێنانت هەیە لەسەر ئەوەی نەفت هاتە 35 و 36 و 37 نەفتی عێراقی ئێستا کورتهێنانەکەت خۆ لە 30 میلیاردی دەدە کاکە ئایا موجاسەفەی حکوومەتی هەرێمی کوردستان لەگەڵ حکوومەتی عێراقی چ دەویت؟ ئایا حکوومەتی عێراقی حازرە مانگانە یەک ملیار دۆلارت بۆ بنێری کە دەکەتە 12 ملیار ساڵانە؟ تا ئێستا بۆتی نەناردووە. ئیجتیماعات کرایە، ڕۆیشتینە، لەگەڵیان دانیشتینە، سێ چوار جار وەفد ڕۆیشتیە، وەکو هەر لە ئیعلام دیارە، ئەنواع ئەشکال میانگیری کرایە. بەس با عەرزت کەم. مەرەما من مەترسیترین خاڵە ku di bûdca Iraqê de wê were pesendkirin ku bo me bandoreke xirab hebe weke Başûrê Kurdistanê hîn weke hikûmeta Başûrê hîn ji çi xalê ditirsin di nava Tebîî li hemû xalekan eger 17 li setî budgetê Kurdistan nehê tebîî metirsîdar e. Tebîî kutley Malikî yan dewletê yasa ke bilê debê budgetê hikûmetê herêm li 17 we kem ke bo 12 tebîî metirsîdar e ke serî negirt. بەڵام یەعنی ئەوانە کە ئێستا لە ناو حەتتا لە ناو تەسویتیش گەیشتنە ئەو قناعەتەی کە دەبێ ئەو ئیشە بکرێت و هەنگاویان بۆ ناوت یەعنی ئەوانە بەردەوام بن لەو هەنگاوانە سبەینێ دووسبەینێ احتمالە کە خوا نەخواستە باشە خۆراکی تۆ قەتع کە سبەینێ احتمالە دووسبەینێ چما مە حەتا نوکە بودجە نینە وەکو باشور. بەجە خۆ وازحە کاک بەختیار. ئەتوو باجتەکەت لەسەر چ دادەنێی؟ ئەتوو باجتەکە لەسەر داهاتی ناوخۆیی دادەنێی و لەسەر داهاتی ئەوەی کە ئەتوو نەفتت دەفرۆشی. نەوتەکە دیارە کاکە 550 هەزار بەرمیلت هەیە فی 39 کە کە بە 39 ناچی لە ئیعلام گوێم لێ بووە نەفتی کوردستان 10 دلار کەمترە لەوی تر. ئێ 10 دلار کەمترە ئەگەر بە 39 بی یەعنی تو بە 29 یە. بلی خەرجیاتت بجگە لە خەرجیاتی بجگە لە خەرجیاتی وەکو ئەمن ئاگام وەکو ئەمن ئاگام لێیە تەبیعی 10 دلار کەمترە لەو 10 دلار. دولارەی 5 دولار لە بۆ quality دەڕوا 3 دولار و 75 سنتیشی لە بۆ تەئمینی گواستن تەئمینی شەریکاتی ئەوی کە پارەکەی دەدا و دلارێک و 20 سنتیش ئەی 20 دلارێک و 25 سنتیش وەکو شەریکەی سۆمۆ دەدرێتە نەقلی. باشە ئێستا حەلە حازر ئەگەر ئەمن حسابی کەم میزانیە حکوومەتی هەرێمی کوردستان بە 550 هزار بەرمیلی چەندەکە لێرە یەک شت هەیە کە حکوومەتی هەرێمی کوردستان بەڕەئی من بەڕەئی من وەکو شخصی دەبی واز لە حکوومەتی عێراقی بینی چونکە حکوومەتی عێراقی پابند نابی بە هیچ شێوەیەک کە پارەکەت بۆ بنێری با عەرزت کەم لە مانگی نۆ شتێکی زۆر گرنگ هەیە حەز دەکەم پێت بڵێم مەسەلەن لە مانگی نۆ ئەمساڵ حکوومەتی عێراقی 90 ملیۆن بەرمیل ئینتاجی هەبووە مانگی نۆی ئەمساڵ و حکوومەتی هەرێم 18 ملیۆنی هەبووە. 18 ملیۆن یعنی ئەگە بە ڕێژە حسابی کەی 20 لە سەتی ئینتاجی حکوومەتی عێراقی بووە. باش ئەمن نەفتەکەی 550 هزار بەرمیلیشم بۆ ناردبی پارەکەی تەواوی بۆ من نەناردووە. باشە ئێمە ئیتفاقێکمان هەیە کاکە ئەمن 550 هزار بەرمیل دەدەمێ بە سۆمۆ دەیبەی ئەهلا وسهلا بینە کاکە پارەکەم بدەرێ پارەکەت بۆ نانێری لە وەفدەکان کە دانیشتنە گوتیان کاکە ئەگەر ئەمە 550 شتان بدەنێ هەمووی دەنێرن گوتیان نەخێر ئەمە ئەوەندە دەنێرین ئەوی هەیە ئێ یعنی ئەوە چ دەگەینی یعنی نیەتی نییە کە پارەکەت بۆ بنێری. باشە دوای ئەوەش کاک بەختیار ئیجازەم بدەرێ حکوومەتی عێراقیش لە قەیراندایە ناتانی پارەی نییە بۆت بنێریت. باش دکتۆر هەر لەسەر ڤان مەعلوماتە ئەگەر مەجای بدەی دکتۆر ئەز بێژم حکومەتە هەرێما کوردستانیشی پێگری پێ نەکرد ڤی مەرجی یعنی بدیف ئەو پێزانینت بەردەسێ بە چونکە ئەز بۆ عەرز جەنابی تە بکەم الهەیڤا چار وێ حتا گەشتێ ڤێ قوناغێ بەردەوام حکومەتە هەرێما یعنی زار حتا بەرێز ئاشتی هەورامی و برادەرێت مەێت حکومەتە هەرێمێ یعنی بدرسی گەلە جا گوتی حتا نەفتا کەرکوکی کو 300 هزار بەرمیل بوون چ جارە لە حدودێ 170 هزار بەرمیلا نەبووریە. تەواو دکتۆر ئەمە لەگەڵتم دکتۆر. اش بەر بێ ڤێ گاڤێ ئیتیفاقێک مای نە نە عەزیز بەس یەک دەقە ڤێ گاڤێ ئیتیفاق هەی بۆ 2016 بۆ بودجێ کەرەم بکە 550 هزار بەرمیلا تەسلیمی بەغدا بکەن هەکە لوێ حالەتی ئەگەر پارە نەفرێ کرد بۆ هەرێمە کوردستانێ هەنگی تەبعەن دێمە کارت هەبێ ئەوەمان کرد دێمە کارتەک هەبێ کارتمان هەبوو سێ جار وەفدەکە چوو 550 ئەوی کە جەنابت دەڵێ وایە. ڕۆژ هەیە ئەتوو average ت کەمتر دەبی نقستانت دەبی 300 هزار بەرمیلەکەی کەرکوک احتمال لە ناحیەی تەکنیکی نەتانی بنێری احتمال 250 هەرێمی کوردستانیش نەڕوا بۆڕی قەتع دەبی دەدزرێ خراپ دەبی ئەنواع ئەشکال شت هەیە بەڵام کە ئەتوو average وەرگری حکوومەتی هەرێم پێی دەڵێ کاکە ئەتوو average ی یەک ساڵم بدەرێ 550 هزار ئێ قبول ناکە. ئێ بۆ شت نانێری خۆ حکومەتیش ناتانی دەستە وەست وەستی. باشە دکتۆر هاشم. ئاخە دەبێت شەفافیەت هەبیت ڤی بابەتیدا. طبیعی ئەمە یانی دەبێت بۆ بۆ ڕایا گشتی دەبێتن ئەف شەفافیەتە یا بەرچاو بیت چونکە بحەقیقەت حەتا وێ گاوێ هەرێما کوردستانیدا ئەبدیتنا من حکومەت هەرێما کوردستانی ئیلتیزام نەکریە دیف تەخمینا من چونکی یان حکومەت هەرێما کوردستانی نەشیا قەناعەتێ بۆ خەلکی مە چێکەت کو ئایا من ئەڤا کری و حکومەتا عێراقێ پێگیری پێ نەکریە و حکومەتا عێراقێ ژی تەبعەن ئەڤە مەسەلەکە ئیحتیمالە پتر سیاسیە یانی نە حکومەتا هەرێما کوردستانێ مەلەفێ نەفتێ هەمی تەسلیمی بەغدا کریە و نە حکومەتا عێراقێ ژی یانی هەمی ئیلتیزاماتێت خو جێبەجێ کرینە یانی ئەم نابژین جێبەجێ کرە کەواتە ڤێ گاڤێ پێنگاڤێک مەوەل پێش ئەو ژی بودجا 2016 بلا بێت حکومەتا هەرێما کوردستانێ پێگیریە پێ بکەت دا ئەم بشین 13 تریلیۆن و 67 ملیارە وەربگرین بۆ 2016 دام بشین هەما هەب کێمی ڤە بشین قول قەیرانا مووچەی خلاس کەین بۆ 2016 بارکە ئەکەر ئەف ئتفاقیە جێبەجێ بیت بشێوەیەکی درست یاش ڤە قەیرانا مووچەی نامینین 2016 بەس وەڵڵاهی هەکەر دیڤ ڤان حەساسیاتێت بەرێ ئەم بچین ئەڤان لێدوانێت حکومەتە عێراقێت گەل حکومەتە هەرێما کوردستانێ و ئەف تەضاربە هەید مەوقفا دا ئەبدیترا من دێ وەزعەکە پتر خراب بیت. لەبەر کیوە چ تەگەر خراب بوو؟ یعنی خراب بیت دێ پتر یعنی ڤێ گاڤێ وەکو بەلێ بلە مەعلوماتە کۆدی یعنی من ڤێ بیرا هەوە بینم طبعا سەر 45 دلار تخمین کری وەکو بەرمیلا نەفتێ حکومەت عێراقێ بۆ 2015 24 تریلیۆن دینار عجز هەبوو کورتهێنان داهات ما وەکو ئەکە سەر 45 دلار با تقریبا 64 تریلیۆن دەبیتە داهات عێراقی بۆ 2016 ڤێ گاڤکێ بەرمیلی هاتە 37 و دیف تەوەقعاتێت پۆستا دراویا جیهانی و رێکخراوە وزە جیهانی تەوەقعت کەم دکتۆر بگەیتە حدودێت 20 حتا 24 دلارە یعنی ئەمە تەوەقعاتێت رێکخراوێت جیهانینە یەت کو ڤی بیاوی دا کار کەن و بەردەوام موئەشەرات و پێڤەرێت وان سەر ئابووریا جیهانیدا کەواتە ڤێرێ ئەکەر هاتە 20 و 24 ئەڤە دیبیتە ئەنتیحارەک تەبعەن ئەڤە ئەنتیحارەکە هەمی ڕامانێت خوبە الڤێرێ الحدود ما بین 45 دلار حتا 36 دلار 37 تقریبا حکومەت عراقی 30 تریلیۆنە دی عەرزی چێکەت ئیذن ڤێرێ 24 تریلیۆن ساڵە بوری گەل 30 تریلیۆن 30 تریلیۆن ڤێگاف کی ئەمە 54 تریلیۆن ئێ باشە بۆ 2017 دشکەی. Yanî kewate li 2017 em dikîne qeyraneka yanî new'î da. Yanî yanî geleka metirs. Lewre bi dîtina min yanî piştbestin bi neftê bi tenê bi xwe bi xwe întîhar e, xwe kuştin e. Yanî ev e sedan car e mirovê akademî, mirovê şareza vê huşdariyê dene hikûmeta Herêma Kurdistanê, dene hikûmeta Iraqê. Rêveçûn ser vî sîstemê, ser binemayê dewleta reî ev e întîhareka yanî xwekuştineka aşkira ye. Divêtin tu îslahata bikey. Îslahat divêtin yasa da bikey, sîkterê aborî pêş bêxî, nîzamê zarîbê rêk bêxî. Kengî hikûmet li Başûrê Kurdistanê ya bi niyaz e ku ji aboreke rey'î yanî ya tak aliyane ku ku dahatî peyda biket bibîte hikûmeteka berhemîner ji hemî aliyan ve ya kêm xerciyat ya zor berhemîner. Ê tabî nûket meşgûl in. Hemî sekteratê tewzî kirîne, sekter bi sekter dê pêda çûnewê bûke û mecbûr in, hîç çareyekî dî têda nîye. Ez dibêjim şexsê xwe, bi 2016 hikûmet dê çaksaziyê rîşeyî dest havête sekter bi sekter û dê ket û dê iqtisada xwe jî dê gorîtin li iqtisadeka rêî bere û iqtisadeka hemî sekterane dê çêd ke balansek mabeyna hemî sektera de hebît û yek tiştê heytî ve hikûmet fewren cî biket eger bîra te bêt bernama pêşnûke de ya çend pêşnûke de me Planek pêşniyar kir ke her wezaretek tiviya îradatê xwe bi xwe bînît. Mûçet xwe dabîn ket, îradatê xwe bo projet xwe jî dabîn ket. Yanî doktor hikûmet li Başûrê Kurdistanê li ser wê wê boçûna hewa Tebîî dê ket, çi çarê dî nîne belê tiviya jî bike, çi çarê dî nîne hikûmet vê. Hîç çarekê dî nîne. Wezaret bi wezaret, tebîî wezaret tiviya bêne kêmkirin. Tebîî ev e êk li wan bernameyê çaksaziyê ew ê kinûke doktor ji ber kir tiviya wezaret bêne Min ev têbînî hebû serê din. Wezaret tiviya bête kêmkirin û wezaret tiviya bêne têkhelkirin û birêveberetî giştî tiviya bêne têkhelkirin û tebîî veş êk li sektere çakirine li heykelê yan li çarta hikûmetê. Ke te çarta hikûmetê hewît tiviya tu wezaretê tu wê kêm kê û bi reya min nûke hala hazir muşkileka zor zora mezin heye mabeyna her sê parêzgahê Kurdistanê de. Tebîî parêzgah lêre ve tiviya xwe bi xwedan biket. Parêzgah te xwe dam ket. Esen îradet et parêzgah li çir tên. Mel Duhuka hey te İbrahim Xelîlê hey û û ihtimale te menatiqê diyet hudûdî hebin ke ez nezanim. Date nav xwe belê. Waniye ihtimale te te Silêmanî hey te Paşmaxa hey û cekî dî. Bes ege icazê bide em vê temam kem. Ji ber Tiştekî kurtiya muhîm e. demî me tewerekî gelekî muhîm a me Tiştekî behs zorî dike. muhîm e ve. Belê. Ev Eger zor zor kurtî muhîm bî. e. Eger her wezaretek mûçê xwe dabîn ket, budceta xwe a teşgîlî dabîn ket, Hindek pare jî dabîn ket bo ew projeyt ku divêt biket, evêt ku kêm kêm têt yan kêmhînanê tînît yan kembûdî hebî le budce, detan le pareyê neft boy pomp biken. Belam natanî he întîzar ke wizaret danîşî ewha ta neft defiroşrêt û pareyê neft le boy derwa. Ewa xwe întîhar e yanî wizareteke tembel dekirêt. Ser tewerên dî yên gelekên giring yên rojevê ez dixwazim berî niha te te axiftinek ji me re got ku Siyasetên êk li dîfêk yên hikûmetên Başûra Kurdistanê amajên we bi wê yekê diçin ku siyaset ji wila wan welatan wergirtîne ku siyasetên naftî de serkeftî nebûne. Nimûnê welatên neftfiroş e û Iraqê ye û em nabînin çi goran karî. Ji ber ku te axiftina te wisa bû. Nimûnê serkeftî bi tenê du nimûnê serkeftî me yê teyîn. Êk ya Dubey, êk ya Norwîç. Me ji kê wergirtiye? Û teb'en ya wîlayeta Aliska jî nimûne ye. Min merem bi vê pirsyarê heye. Me ji kê wergirtiye nimûneya xwe ya Me ji kesî wernegirtiye heta vê gavê. Yanî em serketî ne? Nexêr. Baş e. Doktor, ji ji basê Dîtina min em serkeftî nîne di melefê neftê de. Em bi niyaz in bibine cihgorkê Rûsya bo Tirkiya. Ji meselê ji aliyê pêdana petrol û gaza sirûştî ve. Hîn Tabii min hîn wekû hikûmet hîn bi niyaz in li ser heman siyaseta berî niha biçin ya ku aborînas dibêjin serkeftî nîne? Ne ne tabii meselen mesele ew nîye hemû tişt jî nîye serkeftî nebît hindek tiştayê tê de serkeftî hindek tiştayê tê de serkeftî nîne. Bes çi ye ev tişteke ev ev sîstem û heykelê ku nûke tebî em cuzekên hikûmeta federal hikûmeta federal kevin de ve nûke me hindek qewanîn nav hikûmeta Herêma Kurdistanê heye tu mecbûrî tu pabend pê yanî zemanê kevnê kevnê hikûmeta Iraqê ne. Îhtimalê sê hikûmetî pêş nûke Iraqê ne. Me hindek yasayê te nûke jî tu zemanî ne. Tu hindek tiştî tu pabend wekî hikûmeta Iraq. Doktor bibore ji ber ku dem hîç me nemaye bi kurtî Em ê çi siyaseta nû digel Tirkiye peyra bikin ji bo ku em siyaseteka naftiya serkeftiyane Tabî siyaseta nek siyaseta neftî bi tenê. Hîç ez ge siyaseta neftî bi tenê danîme. Her wekû doktorê nûke amaje pê kir debê hikûmetê Herêmî Kurdistan ziyadtir lay kertekanî tir bigirî û kertî neft wekû kertekî rezerv dabinê. Wek rezerv. Hîç çarekî tir niye. Ez dawiya bernameyên xwe her carê ez ez pirsekê dikim bi erênî û nerênî. Doktor ayîndeyê aborê Başûra Kurdistanê di 2016 de em geşbîn dibînin yan em reşbîn dibînin qeyran ber bi kûratî tir diçin? Axir tu neşê bêjî geşbîn bîn an reşbîn bîn. Divêtin hindek tişt bêne kirin de em şên bêjîn dê reşbîn bîn û hindek tişt jî yanî bêne kirin de em yanî wekî bêjîn yanî geşbîn. Eger hat yanî kurtî eger hat. Çaksazî rêwrewa xwe girt, yet îdarî û yet aborî, yet darayî li Herêma Kurdistanê bes bi şêweyekî baştir û metatewertir ya ku diktorî amaje pê kirî û dîf ev 50 seda dermala. Bi heqîqet ez bînim eve ne hel e. Ev roke hedirdanek ku heyet bûdcê et hemî biyave da. Biyavê ev jimara zora fermanbera eve karesat e. Bes bes mecalî bide min kêmtir deqekê. Ev hedirdane divêtin teb'en wezaret bêne kêmkirin. Divêtin wekî bijin bila em bîr nekin yanî teb'en îdara hikûmeta Herêma Kurdistanê ji verêja her du îdarê partî û yeketiye zona kesk û zona sewz. Ev e teb'en deyan navê teyne îhtîmal e dubare bin, îhtîmal e du mûçeyî werbigirin. 2016 bes eger mecalê bide min yek deqe de min yek deqe bide min dibû te zû tişta bêjim û hindek tişta bo doktorî jî bêjim. Tabiî dê çaksaziyê hêne kirin û ez zorî jî pozîtîv im û 2016 dê çaksaziyê di bineretî hêne kirin û mecbûrî jî bikin. Da bo te bêjim çira dest pê kin. Yek heykelê hikûmetê re dê te kirin. E? Me zor tiştê dî heye em pê çêbîn patrolê bi parê bi xwe bînîn. Meselen em pê çêdibîn muza boriya me neftê ya lêre biçît bo Tirkiye yan em boriya xazê sibe rakeşîn. Em pê çêbîn firoşîne dewletekê bo 35 salan em pê çêbîn parekê baş li wan wergirîn. Îradekê zor baş e bo hikûmetê. Da bo te firotinê seyaratê hikûmetê. Me 11 hezar seyarê hikûmetê heye bifiroşin. Bo çi ev seyaret hikûmetê? 11 hezar ya şive pitir in doktor. Muhim ew ew datayet ku hey. E e kompanyayet neft. Heta nûke kompanyayet neft bacê naden. Divê tu bacê kompanyayet neft Doktor Atof Ebdulmuheymen Barzanî Rawêjkarê Serokatiya Encûmenê Wezîran gelek spas bo te. Doktor Haşim Zêbarî aborînas mamosteyê zankoyê gelek spas bo te jî. Bîneran em ê berdewam bin li ser şirovekariyên xwe li ser ayîndeya aborî li Başûrê Kurdistanê lê divê hîn jî her bînerên me bimînin ji bo ku aboreke baştir hîn li ser pê ageh bibin. Ta demên din demjimêrên din yên taybet her şad bin.